Yanî hemû jî em karin bêjin te got min 35 risim çêkirine. Yanî ew risimê tu çêdikî ji hemû ka kî jê bîtir kêfa te jê re tê. Kî yanî kî bîtir jê yanî wekû tu dibêjin fikrê xwe awa xwe tu dibêjin min xweştir çêkiriye yanî spehîtir çêkiriye kî ji wan e? Xwe a ber Laliş a ji ber dînê me ya. Belê. Û a herê bêtir a kêfa em jê re hatî a Laliş. Saeta te xweş bê her sax bê. Godan wek hûn bêjin Madlîn em karin bêjin 35 risim hene 35 wêne çêkirin hene yanî wêne çêkirîn yek ji wan em karin bêjin wek niha me ji godarê xwe re got ser wek hûn bêjin wênê Lalişa Nûranî çêkiriye wênê godijê û lewheke wek em bêjin çêkiriye zarokeke yanî Wek hûn bêjin xwedî tiştekî dest de ye û hemû digirî tiştekî nêrê wek hûn bêjin wê ramanê didê wekû daxwaza tiştekî dike lê ew tişt bawerim wekû aliyê belengaziyê de aliyê feqîriyê de ye yanî wekû bêjin tiştekî nêrê û ew tişt nîne li wê wênê de wisa dê diyarkirin ser wekû bêjin daxwaza wî ka binê çi ye daxwaza wî tiştek e. Ser wî tiştî digirî û wî tiştî nabînî. Ew risim jî min ser êziya re çêkir ser fermanê re. Belê. Weke bi hezarê zar roj bê avî mirin Belê. û av nebû vexwin. Belê. Vêca min diviya weke ez fikrekê biwesilînim Saet ke wê rojê wisa li me hat û av nebû vexwe û digiriya. Saet xweş. Xweş. Yanî wek hûn bêjin ev jî hem yanî wek hûn bêjin Bi roja fermanê ve girêdaye. Bi fermanê ve girêdaye wekû me ji godarê xwe re got zarokeke yanî yanî destê wî de tiştek heye û wekû em bêjin kabinê tiya wekû avê nabînê wekû em bêjin ev tiştekî wisa tê diyarkirin. Belê. Matlî wekû em bêjin ez dixwazim wekû wan wêne ev wêneyê ku niha li ba me Yanî ramana wan, ramana wan me divê em zanibin, him goda jî zanibin. Wek hûn bêjin goda jî wek hûn bêjin goda jî me nabînin lê wek em me divê em fikrekê biwestilîne wan. Madîn yanî wisa wisa wêne çêkirîne ramana wan, wateya wan em bidine a godarên xwe. Eger tu bixwazibî wêneyekî jî him Yanî em bi rastî wekû midviya ez yanî ji te daxwaz bikim yanî hemû wêneya ku bêjî ramana wan wateya wan çi ye? Û lê ez bawer im jî guhdaran yanî wekû rismekî hozanvanekî jî li nav rismê wê de ye wekû ez bi xwe hejêkirê wî wî hozanvanî me jî em ê ji guhdarê xwe re bêjin yek bi yek wan risma wekû çi manê dê. Çi ramanê dê, çi wateyê dê. Eger em ji te bixwazibin Madlîn, kerem ke. Ev rismeka weke devê wê tîp kiriya ew jî ser fanemanê re muteleqa. Devê wê tîp kiriya û hêstirê çava de tên weke nikaribê bipeyvê weke zilm pî kirîna ew jî ser fermanê re. Ev kimek li sêrî de ye wekî bi tiştekî difikirê, bi heyata xwe şexsî difikirê ew jî. Û ev sîwaneke li dest e û keçikeke weke li ber baran ye ew jî bi heyata xwe şexsî difikirê û weke nexweşî li ba çêbûyîne. Ev jî kimek li dêzde ye û teb'an ew jî difikirê. Ev jî weke gelek maneyê dide. Ev rismeke dîtira menderaneke li ber çava ye weke mitewazia û şexsiyeta wê heye. Û ev di don e keçikek û kurkekên weke piştî min girtî edabê her du gihiştine yek. Xweş tê. Ev keçikeke û belantîkeke li piştê ye weke min girtî bê ev heriyeta xwe ye. Weke çitê heke bivê ew dike. Wekû kesek em bêjin kesek azad bê bifikire. Ah belê. Belê saet xweş. Xweştir. Ev keçikeka û guleke li ber guh de ye û gija wê bi ser aliyekî çavî de tê. Û tembûreke û weke lehna wan ji ber çi ye heçê kêfa wî ji tembûrê re tê ji hozana re. Wek hûn bêjin yanî tiştekî mosîqî ye. Ah belê. Yanî wek hûn bêjin dema dema însan kete xeyalekê de eger dengê muzîkê jê bê yanî xweştir e pê mirteh dibê. Erê. Wekû belê kerem ke. Kerem dar. Eger adî ji guhdar re bêjî. Mendar tebîî ye. Belê. Yanî heçê ço mendar tebîî nefsiya wî mirtah dibê ji ber wê kême wî jî çêkê. Rast e, saet xweş. Û ev jî ser fermanê re nênkeka şikestiye û weke hêstirek ji çava de tê. Weke min girtî bê heyata wê hemû demirî bê. Û ev kurkeka û kimameke li ber dev de ye li demê korona me ev çêkir. Ev jî her nefsa wê keçikeka û kimameke li ber dê ve û kimekî li sêrî de ew jî li wextê korona de min çêkir ji ber selametiya ezlam a. Ev keçikeke mutewazia û kimekî li sêrî ye. Ev keçikeke li gilopekê de ye, gilope şikestiye û hîskekî li dest e. Weke min kurdî bê weke divê xeyala xwe Weke tiştêke li xeyala wê de biheqiqînê û çi hilmê xwe bigihê hilmê xwe. Xweştir. Rastî te tiştinî xweş çêkirine. Gelek memnûn. Keçike keça digirtîne û kulîlkê ser sêrîne û kişa wê bi ser çava de tê ew xwe min girtî bi tiştinî difikirê û wiha diye. Hespeke. Hesp jî tiştekî em karin bêjin ew hesp em karin bêjin gelek ramanê jî tê. Belê. Wek em bêjin yanî gelek em karin bêjin egîdê me, siwarê me evê em karin bêjin yanî van hespa rojekê dikirine şer. Em karin bêjin duşmin şikandin wek em bêjin Yanî li ber duşmin sekinîn û em gihandîne vê rojê û heyata me gihandîne vê rojê bi rastî ew jî tiştekî pîroz e. Belê. Û kurkeka bi tapê le'bê, kurkekî kiçka. Ew bi xwe em êzdî hemû ji vê tiştî mehrûm bûn ji ber fermanê em ketine kampa wan de. Ev jî keçikeka ku ji bi ser çava de tê. Weke em girtî yeka mikebir. Ev jî keçikeka weke tiştekî difikirê û gelekê sibeh ye. Xweştir. Û ev teb'en weke kesek nîne ke nevê bikevê rojê roja texericiyê û îşela her yekê ke bivê wê bikevê rojê. Wek hûn bêjin însanekî medrese xelas kir. Belê. Ez seeta te xweş. Bi rastî ew ji bo me gelek e. Tiştekî mezin e yanî dema ku însanek, keçek em karin xortekî êzdî yanî em karin bijîn medresa xwe wekû bijîn xelas bigihê bigihê wekû cihekî baş em hemû pê kêfxweş bin rastî tiştekî gelekî pîroz e tiştekî gelekî xweş e saeta te xweş xweştir. Êdî. Ev yeka mendaraneke çav e û gijî bi ser de tê. Ev Yeka çûye hefleyekê tesmîmeke spihê ya ji ber kinc. Xweştir. Û ev min girtî yekî ke wicihê xwe mubtesime dike dîm. Û ji daxilê wê ve hemû hezna û îşa.